هەلبەت چەند ڕۆژێک ماینە ji bo hatina cejna Remezanê û noke xelek mijîlî amadekariyan ew kerîna pêdawîstiyên cejnê wekû şirînahî û ciloberg û ciwankariyên jinan. Li Mosilê hawlatî nîgeranin hember bazarê evê cejnê beşekê xelkî wesa dibêjin ku ev cejne pitinê ya dewlemenda ye û xelkê hejar û kêmderamet behra wan têda nîne. ji ber ku bazar giraniyeka berçav bixwe dîtiye. Her kesê dewlemend û çîkêşan ebin bi evî cejin heye. Lê kesekî hejar û tiştek nebît evî cejin nîne. Nûke cejin nîne, kanê cejim tenê bû kesên dewlemend heye. Bû kesên kêm deramet û êtîm hebin û çimûçe nebin tenê semyanê wan xwedê bît, cejin bo evan kesan nîne. Em dibêjin Xwedê harîkariya hejara biket. Ew kesên kêm deramet astê jiyana wan roj bi roj kêmtir lê têt. Ji ber ku dolar berz bû lewma Xwedê harîkarê feqîra bît. Ev bargiraniya darayî hemî kete ser milêt hejara. û hikûmeta me eza budcê ixiste ser milêt hejara. Her wesa dukandar û kasibkarên bazarê Nebî Yûnus ku kevintirîn bazar e li Mosilê dibêjin berizbûna bihayê dolarî û pêdawîstiyên cejnê gelek giran bûyne. Her wesa mana vayrosê koronayê jî bandoreka berçav li bazarî kiriye. هذا العيد باختلاف جذري عن كل عيد. Evê cejnê ciyawaziyeka cuda heye digel hemî cejnên dî. Ev cejne gelek ya mandiye, cejna koronayê û me ya navkirî cejna dolarê. Ji ber ku demê dolar berz bûyî kartêkirin li xelkî bi giştîkir û bandoreka berçav heye li ser avbûriya Iraqê. Noke kartona zeytê bi 6,000 dînara ye. Beriya çend salan navê Mosilê dihate gotin deyîka hejaran ji ber erzaniya bazarî û hebûna kalayên corew-cor. Xelkî ji bajarên dî rojanên beriya cejnê qesta Mosilê dikirin ji bo kirîna pêdawîstiyan. Lê noke ber û vajîvê çendê dihête dîtin. Kawa Umer Dengê, Emerîka, Mosil.